Alayê Kurdistanê hîmayê jiyana me ye û mana me ye û viyana me ye. Jiyana me ew makê tawbeş in evêt ku me kod kete ve wekû ziman e, cografya ye, mêjû ye, jeopolotîk e. Ku me gel xelkekê dî cuda dikete ve û welê diket me jî hîmayek hebîtin wekû ala. Mana me bi wê em nav yê dî de hel nebîn û xwe parêzîn, pêwîste em qurbaniyê bû bideyîn, pêwîste em makê xwe parêzîn, pêwîste em netewê xwe, niştîmanê xwe, hawlatîbûna xwe bin sîbera vî alay parêzîn û bi vî alayê xwe bikeyne qurban. Viyana me ew viyana mirovdostiya me ye, hejêkirina me ye ku em çend tifaq bîn, pêk ve bîn, pêk ve digirêdayî bîn. Eva rengêt alay welê bikeyn ku xweşewîstiyê navbeyna takêt me û axa me da girê bidetin ku belê eve Kurd e, eve Kurdistan e, eve şêwazê jiyana vî xelkê me ye li bin sîbera vî alay da û hejêkirina me ye bo me û bo êk û du, bo me û bi xelkekê diye. Ji ber hindê ev rûya fer e, em fermî piştî Perlemanê Kurdistanê ev rengêt alay dayne niyasîn ku derbireş bizaveka dîr û dirêj a xebata Kurdistanê, şoreşa Kurdistanê, qurbaniyê Kurdistanê ev rû hemî Kurdek her cihekê dinyayê bîtin şanaziyê pê biketin ku ev ew make ew ê dê wî parêzîtin û dê wî dete niyasîn û dê wî hêlî te ve jiyana xwe de dîf ew tiştê diha beşêt ku bûna me ye wekû Kurd û Kurdistanî. Dê li qeza Amêdiyê çendîn çalakî hêne encam dan li hemî damûdezgehêt fermiyêt hikûmî, damûdezgehêt hizbî, damûdezgehêt rêxraweyî û dê ev araya welê ketin ku ev rû me xweşewîstî bo êk û du pitir bîtin bin sîbera vî alayê biha.